Temaşevanên hêja we sîstema otostop bihîstiye, sîstema otostop. Kesên ku li Ewropa ne vê yekê baş zanin. Ev ev îşareta yanî otostop e. Yanî meselen pereyên te tune bin, kêm bin, naxwazî zêde mesref bikî, li ser rê disekinî, destê xwe li ser otomobîlan radikî, şofêrê ujdana wî hebe wê bi te re bisekine, wê li ser rê bisekine, wê te bi xwe re bibe, hinek caran îhtîmaleke pereyan ji te nestîne, te ji bajarekî bigihîne bajarekî din, otostop jê re dibêjin. Ev sîstema li Ewropa û li welatên rojavayî gelekî tê naskirin. Lê tu rabî bi otostop li welatan bigerî, bikî edet ji xwe re, ne tenê biçî mala xwe yan jî bajarê xwe, bi dehan welatan derbas bikî. Yanî tiştekî hem gelekî cuda ye hem jî bi rastî rehet e. Belaş hema bêje tu li dinyayê digerî. Samîr Yûnis Alkan yek ji wan gerokan e, dixwaze bi otostop li her çar perçeyên Kurdistanê bigere, dixwaze biçe Rojavayê Kurdistanê jî. Balkêş e bi rastî. Samîr çend sal in li Ewropa dijî, di navbera welatan de digere ev dîmenên wî ne bibînin. Li seranserê dinyayê youtuberên gerok yên navdar hene. Samîr dixwaze bibe youtuberekî gerok yê Kurd ku li dinyayê bigere Kurdistanê binasîne. Ew bi xwe ji Colemêrgê ji Geverê ye. Lê piştî ku li Tirkiyê zanîngeha xwe diqedîne diçe Ewropa û dest bi gerra bi otostop dike. Ev jî dîmenekî Samîr in ku çûye li zarokekî rast hatiye nizanim çi jê dipirsê. Hacı xol ah arzoyê doskiyo ne ha. Navê me jî Samir. Tu çana baş inşallah. Baş e. Dê kî biçe? Xwe da çime vê dikanê. Ha tê çi wê dikanê? Eh. Te bo çi neçû wê dikanê? Gerçi ev dikan nîne. Ne vî. Ka tê çi bikeve? Samir min anî stûdyo temaşevanê îşa. Bi rêya Instagramê bi min re kete pêwendî min got madam te ewqa zîrek î ez ê te bikim mîvanê xwe li stûdyo. Samir tu bi xêr hatî. Spas gelek sağ Valla baş şükür. Hûn çawa baş in? Sağ spas. Valla tu jî hatî. Vallahi. Çawa bela tu belaş peran didî çi? Hindek caro belaş, hindek caro paretî. Ama egleben belaş. Belaş ne? Ji min re got ez dixwazim herim Rojavayê Kurdistanê jî min got madam niyeta te heye tu biçî Rojavayê Kurdistanê Wallahi ez ê te li vê stûdyo bikim mîvanê xwe ez ê Tu here vî gelek sağ. bêjim alîkariya Samîr bikin ku ji vê derê ji Başûrê Kurdistanê biçe Rojavayê Kurdistanê. Tu ji xeynî karê gerokî tu karekî din dikî yanî tu meslekekî te din heye? Ez Ewropayê mamosteyê tenîsê bim. Tenîsê? Eh. Aha. Ten ne ne pînpong. Ya mezin. Aha. Eh. Ne ya ser me'sê dileyzin. Ez mamosteyê tenîsê ew 5 sal ez Ewropayê dijîm. Li kîjan bajarê? Ez 4 sala Maltayê mam û sala dawî jî ez eh Malta adayekî piçûk e nêzîkê İtalyayê. Eh. Navûdeng e. Piştra sala dawî ez hatime Polonyayê ev salek bû ez Polonyayê bûm min jiyan berdewam dikir. Samîr tu bi tenê yan kesekî din hê li gel te? Kurmamê min gel min da lêrê lêre dêjnê kamîra. Kamîramanê min. E, kamîramanê min. Kamîraman jî li vir e walla cî tune bû min hez kir ew jî were. Rênas e. Rênas. Kurmamê min e. Ew alîkariya min diket. Ew piştevanê min e. Ew holî min diketin em gelê digerîn. Ew du mehe em gelêk dane. Ew jî Wellahî Rênas biborîne min ez kir werin lê me wisa plan kirî derhêner. Wella ev gote min min nebe ez gelek ez cihê diçim ez wetînim. Çi hîş tu bibî gerokekî otostop Samîr? Xwedê ew 5 sal bû ez Ewropayê digeriyam. Bi keyfa min geriyanê dît. Ez gelek welatê Ewropayê jî geriyam ez 27 welata geriyam. 27 welat. Lê otostop dema ez hatim min lêre piçekî ji erzanî heye. Ji ber vê hindê bo me piçek dîtir ewekî ket. Yanî mesrefa yekê me em dişê rehet biçîtin. Ew porê ku em dene heqî rêkî em dene xwarin vexwarina xwe em weto digerîn. Xweşiya wê çi ye? Çi çi zewqê çi tehmê jê dibî? Xwedê xweşiya wê heko ez negeriyabam îro ke ez li te ne miyanî te nebîm. Xweşiya wê ew e min tu nasî. Erê Xwedê. Baş e. Baş e tiştekî din meselen min meraq kir. Hûn li ku derê dimînin? Li ku derê radizin? Ew pirsgirêkeke mezin e. Em derê ku diçinê de em parvekirina dikin. Ser medya civakî hindek şopînerê me hene. Aha. Em parve dikin dibên gelo evro kem têne Hewlêrê kesek heye ku me mêwan ketin. Wallah hûn nas nekin jî. Ne ne em nas nakin. Erê wallah. Hene ku bibêjin were cem. Xweda zanîtin em Hindî em cihê çûnê alîkariya me kirine. Carna em dimîne bin dere lê egleben hûn. Wê malê cem wan radikevin. E em radikevin Dixwin, vedixwin. Erê bi xwe da zanîn. Dûş dikin. E wallah. Me mêwan dikin û piştre jî dêjine me hûn xêr hatin xêr biçin. Kurd mêvanperwer in. Kurd gele mêvanperwer in. Erê Xweda zan. Yanî li Ewropa jî hûn vî tiştî dikin. Me Ewropayê ez Ewropayê exleben di gotinê de hostel. Em va dera disekinîn. Ewropayê ez tenê bûm. Lê ev e du meh e kurmamê min min da gel xwe em digeriyên û em bajarê Kurdistanê digeriyên û miletê lê re gelek mêwandar e. Hûn hatin Başûrê Kurdistanê û hûn bi vê yanî dikine wesîleyek ku Kurdistanê jî bi derve bidin nasandin. Xwedê armanca me ew e jî. Armanceke we ya vî rengî heye? Armanca me ya yekemîn ew e ku em behsî çanda Kurdî bikin. Gelek kes Kurdan çanda wan, dîroka wan ji dûr e. Ê bi Xwedê gelek cara jî em bernama dikêşin, gelek şîrowa dikin û te bêjin bo me nivîsin, te got erê, dibêjin me ew tişte nedizanî. Mînak ji bo Akrê em çûn Akrê, hefteyekî berê hem Akrê bûn. Bi destî kêla Mîrzend hatiye çêkirin û dema tu diçi wa tişta dibînî tu dibêje ew beriya mîladê 700 sala beriya ne ew ça ava kirine pê destê berker kirine. Ê dema tu wane nûşa jî dide milet pê keyfxweş dibe. Keyfxweş dibe ne? Jiyana we qet dikeve metirsiyê xeterê? Bi Xwedê hindiya em wa derane ne em piştrast in. Derve li Ewropa meselen. Ewropa. Rêve meselen hûn disekinin seyare li we otomobîl li we re nawestin. Exleben loyê yanî dizî hindek bajaran têne kirin. Tu bêje ku dizî neyêne kirin bi Xwedê hene. Lê exleben Ewropayê kesê ku em seyarê di wan sar dibin alîkariya mirov dikin. Mirov wek mirov neşêt ku bêjî di belê ku baş nînin. Yanî mirov natirsêt, mirov piştrast e. Bajarê herî xweş kîjan bû Samîr? Li Kurdistanê an li dinyayê? Li dinyayê û li Kurd. Li dinyayê ez bêjim. Dinyayê ez çûm Swîsre. Welatê herî xweş? Welatê herî xweş ez bêjim Swîsre bû. Kurdistanê bajarê herî xweş? Xwedê Kurdistanê bala min gele Akrê kêşa. Akrê xweş. Ev Xwedê. Kêfa Akrêyan wê were. Wallahî em çûne Akrê bi rastî min ser medyaya civakî Newroz didît. Ez hingî Ewropayê bûm. Îca min parvekirinek kir min got wallahî rojekê ez ê biçim vê bajarê bibînim. A şükür em çûn me dît û me parve kir ser. Hûn ser Instagram û YouTubeê belav dikin. Em ser Instagramê ser YouTubeê parve dikin. Baş e. Te hedefa te armanca te heye ku tu biçî Rojavayê Kurdistanê. Erê wala heye. Daxwaza te çi ye? Çi tê çi ji bo te tê xwestin ji bo ku tu biçî Rojava? Xwedê pêşiyê te bî ez çim piçekê bêhna xwe wedem. Ew dim he ez rê dame. Pêşî ez te bîya çime Bakurê ez bi xwe Culemêrgê gewerî me. Te bîya ez çim piçekê gewerê bêhna xwe wedem. Pişt re me niyet em çin me Amed hê nedîtiye. Paytexta Kurdistanê ye. Amed me nedîtiye. Îca ji ber wê demê çin Amedê jî piçekî bêhna xwe wede. Mêrdînê jî bibînin. Wir re xido pişt re em ê biçin bo Rojava. Wellahî hêvî dikim tu li Rojava bî hinek vîdeoyê xwe ji Rojava ji me re bişîne. Tu here bî. Gelek spas. Samîr Yunus Alkan gerokê Otostop. Gerokê Kurda. Gerokê Kurdan. Tu her hebî. Gelek spas. Kêf xweş. Ez jî gelek kêf xweş bûm. Bijî.